Ji navenda Radyo Wan FM li bajarê Qamişlo bultena 12 nîvro ji we re pêşkêş dikim, destpêkê ser nûçe. Di xwepêşandana xelkê Kobanê ya li dijî dîwarê Tirkiyê de du welatiyan jiyana xwe ji dest dan û 90 kes jî birîndar bûn. Rojnameya El Sefîr Erdogan û Esed wê li Mosko bicivin. Li Wanê pevçûn di navbera artêşa Tirkiye û PKK'ê de derket. Û li Bêşawera Pakistanê di encama du teqînan de 12 kes hatin kuştin û 52 kes jî birîndar bûn. Dem baş. Şelal Gedo, nûnerê Encûmena Nîştimaniya Kurdî li Sûriyê di Îtîlafa Sûrî de ji One FM re ragihand, Em li dijî her şerekî giran in di navbera YPG û Artêşa Azad û Artêşa Tirkiyê de û ta niha Îtîlafa Sûrî erênî nekiriye li ser projeya federaliya ENKSê û perçebûn di nav partiyên mezin û Kurdistanî de ne berjewendiyên armanca Kurdî ne. Di destpêka tevlebûna Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyeyê di nav Opozîsyona Sûrî de projek federalî pêşkêş kir, lê gelek nakokî li ser vê çêbûn. Şelal Gedo, nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyeyê di Îtîlafa Sûrî de, da xuyakirin ji One FM'ê re ku ta ana Îtîlaf erênî nekiriye li ser vê projeyê. Wek ku em tev dizanin Koalîsyona Sûriya li ser projeya Encûmena Niştimanî Kurdî Sûriya a federalîzmê ne muwafiq e û em tev de jî zanin û raya giştî zanin hûn jî zanin di sala 2013 de Encûmena Niştimanî Kurdî wesîqeyek zor muhim û zor giring bi îtîlafê re îmze kir û bi mûcibê wesîqeyê tevli û îtîlafê bû bû beşek ji îtîlafê ji koalîsyona Sûriya ji opozisyona Sûriya. Ew wesîqe ji 13 nuqta pêk tê. Nuqta gelekî giring tê de a mesela federaliyê bû ku îtîlafê ser muwafeqet nekir û ême jî wekû Encûmena Niştimanî Kurdî me tehafuz kir li ser wê xalê û me biryarek wek dibê muşterek da li wî katî ge em her du cî karibin bi hev re wekû enekesê û wekû koalîsyon karibin çalakiyê hawbeş bikin ge em karibin hemû teyfê opozisyona Sûriya û xelkê Sûriya tê bigihînin ge federalî ji bo Sûriya ayinde ji bo pêşeroja Sûriya tiştekî baş e. Di derbarê damezrandina navenda biryarê di nav Yekîtiya Niştimanî Kurdistanî Iraq, Gedo dibêje, Perçebûn di nav partiyên mezin de û Kurdistanî ne berjewendiyên Kurdî ne li Kurdistana Iraqê û ne beşên din. Hengavê Birêz Kosret Resûl Elî û Berhem Salih û hinek hevalanê din bi ware gido beyannamak derxistinê ji bo mesela merkeza biryarê nav Yekîtî Nîştimanî Kurdistan de dirust kirine. Ev şanekî wa ye wek dibê navxoyî, daxilî, ê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan. Ême wekû ENKSê û wekû Partiya Çepê Demokratî Kurd li Sûriya em destêwerdanê li şanê wa biraderê xwe Yekîtî Nîştimanî Kurdistan de nakin û em hêvîdar in ge her kêşeyek wan hebe, her mişkileyek wa hebe di riya guftûgorê rû di riya hîwarê de karibin meseleyê xwe hel bikin û çareser bikin. Em dibînin perçebûn di ehzabê Kurdistanî, di hêzê mezinî Kurdistanî de ne berjewendiya miletê Kurd e û ne berjewendiya qediyê Kurdî ye, qediya Kurdî ye ne li Kurdistana Iraqê û ne li beşê tirî Kurdistan. Di heman demê de dibêje ku Tirkî destwerdanê di nav opzisyona Sûrî de dike. Bêguman em dijî her şerekî giran in ku di navbera hêzên YPG yan Hêzên Sûriya Demokrat û di navbera Artêşa Azad û Supayê Tirkiya de çêbibe çi li Cerablus û çi li xeyrî Cerablus li wan navça. Ji ber ku bi şer di nerîna me de nakokî wê hel nebe. Lê bêguman yanî destêwerdana Supayê Tirkiya, cêşa Tirkiya di nav xaka Sûriyê de ême em dibînin ku tiştekî bêrê ye û em dibînin ku tu mesela hel nake. Bêtir mesela Sûriya wek dibêje tevlûheviyê çêdike ev destêwerdan. Û bêtir meşheda siyasî û a meydanî li Sûriya wekî dibê dike girik û tev li hev dike. Ji destpêka şoreşa Sûrî de destwerdan hatiye kirin ji aliyê dewletên cîhanî de, lê ev tişt bûye kelemek pir mezin li pêşiya çareseriya kirêza Sûriya. Hesen Hisên One FM. Leşkerên Tirkiyê teqe li xwepêşandana xelkê Kobanê kirin û di encamê de du welatiyan jiyana xwe ji dest dan û 90 kes jî birîndar bûn. Xwepêşandana xelkê Kobanê ya li dijî dîwarê bi bi baton a Tirkiyê berdewam dike. Hikûmeta Tirkiyê ev çar roj in li ser sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê bi bilindahiya çar mitreyan dîwarek bi baton çêdike. Li gel destpêkirina danîna dîwar xelkê Kobanê nerazîbûna xwe nîşan didin. Roja Îniyê di duwê meha nihan 2016 piştî nîvro xwepêşandana xelkê Kobanê firehtir bû, li ser vê yekê di navbera leşgerên Tirkiye û xelkê Kobanê de alozî derket û leşgeran bi gule bersiv da xwepêşanderan. Li gorî Rûdawê leşgeran teqe li welatiyan kir û du welatiyan jiyana xwe ji dest dan. Çavkaniyekî ji nexweşxaneya Kobanê ragihand ku di encama gulebaranê de ciwanekî 17 salî yê bi navê Bozan Hacî Nazo û welatiyekî din ê bi navê Ehmed Cuma jiyana xwe ji dest dane. Çavkaniyê da zanîn ku nêzîkî 90 hemwelatî birîndar in û rewşa sê birîndaran jî giran e. Rojnameya El Sefîr a Lubnanî belav kir ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Rejîma Sûriyê Beşar Esed wê li Mosko bicivin. Rojnameyê domand ku Serokê Dewleta Rûsyayê Vladimir Putin bi organîzeyekê wê Serokkomarê Tirkiyê Erdogan û Serokê Sûriyê Esed li Moskoyê bîne cem hev. Heman rojnameyê amadehiyên hevdîtina Erdogan û Esed di nehê Tebaxê de di zîrveya Putin û Erdogan a li bajarê San Petersburgê de hat danîn. Serokê Buroya Ewlehiya Netewî ya Sûriyê Elî Memlûk wê serdana Moskoyê bike û piştî serdanê roja Sêşemê Memlûk wê dîroka hevdîtina Putin, Erdogan û Esed diyar bike. Ji aliyê din ve li gorî nûçeya El Sefîrê got, dispêre çend çavkaniyên cuda şêwermendê MÎTê Hakan Fîdan di navbera 10 û 15 Êlûnê de wê serdana paytexta Sûriyê Şamê bike. Li navçeya Wanê di encama operasyonên artêşa Tirkiyê de şer û pevçûn derket û hat ragihandin ku heşt leşker hatine kuştin û li gor parêzgerên Wanê 11 gerîlayên PKK jî di wan pevçûnan de jiyana xwe ji dest dane. Li gor daxuyaniya parêzgerê Wanê di operasyonên li hember PKK hatine birêvebirin de şer û pevçûn hatine jiyankirin û di wan şer û pevçûnan de sê leşgerên payedar û pênc çawîşên pispor jiyana xwe ji dest dane. Her wiha hat gotin ku di şer de leşgerên birîndar bûne rakirine nexweşxaneyan û têne dermankirin. Li herêmê bi piştevaniya hêzên esmanî ve operasyon berdewam dike û di operasyonê de 11 gerîlayên PKK jiyana xwe ji dest dane. Li herêma Bêşawer li bajarê Bixtûn a Pakistanê li bakurê rojavayê wî welatî du teqîn rûdan û di encamê de 12 kes hatin kuştin û 52 kes jî birîndar bûn. Berpirsê polîsên Bextûn ragihand ku ew êrîş li ser dadgehê hatiye kirin û armanca serekî ya wê êrîşê dadgeh bû. Hejmara hemû qurbaniyên wê êrîşê 12 kes hatine kuştin û 52 kes jî birîndar bûne. Di wê êrîşê de kesên ku hatine kuştin û birîndar bûne parêzer û hemwelatî bûn. Demeke li deverên sînorî yên Pakistanê bi taybetî li rojavayê wî welatî Daiş û Talibanê êrîşên xwe bo ser civaka Pakistanî zêde kirine, ev di demekê de ev di demekê de ye ku Pakistan amadekariyên xwe dike bi alîkariya Amerîkayê ve şer li dijî wan bike. Guhdarê Radyo Wan FM bi vê yekê em gihan dawiya bultena xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. Di xwepêşandana xelkê Kobanê ya li dijî dîwarê Tirkiyê de du welatiyan jiyana xwe ji dest dan û 90 kes jî birîndar bûn. Rojnameya El Sefîr Erdogan û Esed wê li Mosko bicivin. Li Wanê pevçûn di navbera artêşa Tirkiye û PKK de derket. Li Bêşawera Pakistanê di encama du teqînan de 12 kes hatin kuştin û 52 kes jî birîndar bûn. Nûçe ji Radyo One FM bi dengê min Aras Cangîr ji we re hatin pêşkêşkirin. Spas ji bo guhdariya we. Her şad bin.